Dem baş temaşevan û bînerê Rojava TV em dest bi xelekek nû dikin ji bernameya jîngeha me. Xeleka me îro gelekî giring e. Em ê bêtir behsa rewşa jîngehê bikin li gundewarê bajarê Çilaxa û him jî çi ji gel tê xwestin derbarê li miqatebûna li jîngehê bi me re bin dûr nerin. Belê temaşevanê me derbarî xeleka me îro bi me re ne di mêvanê ezîz û delal Rêzdar Mehmûd Şîboyê him jî endamê Ofîsa Parastin û Çandina Dara ya Ekolojiyê û him jî Rêzdar Hesen Farisê Hevserokê Şaredariya Gel ya Kêşikê. Hûn bi xêrê hatine. Belê. Rêzdar Hesen em ji ba te dest pê bikin. Ji xwe te Hevserokê Şaredariya Kêşikê yî. Kêşikê jî belda girêdayî bajarê Çilaxayê. Rêzdar Hesen destpêkê em nas bikin bê çend gund girêdayî we nê girêdarî şaredariya we. Ez jî bi xêratina we dikim destpêkê 21 gund girêdayî şaredariya me ya Kêşikê ne. Niha cihê em lê dijin di gundê Bakirwanê mewqeekî siyahî ya. Û gelek gundê me bes karin bêjim heta pêşeş gundê me dî jî hene ew jî bi kehnîn û bi dar in. Ew jî meselen wek Batirzanê wek gundkê Teyîb wek Durkemkê ew jî meselen dar û kehnîna alem tê ziyareta we jî tê wek mewqeê siyahî ew jî. Devera Siyahê, gundê Siyahê yê girêdayî Kêşikê, Kêşikê jî girêdayî Çilaxayê, çend gund in? Heft gund in. Erê teqrîben yanî yê meselen şînkayî meselen kehnî û dar teqrîben heft gund in. Kanî û dar li wê de hene û gel jî tê. Û gel tê ziyareta wa û meselen a. Di demên dawî de gelek gel yan em bêjin kesayetê gelek gunda taybet li devera me rê li pêşiya gel girtin ji bona bêtir neyên cêwana. Gelo sedem çi bû, sebeb çi bû? Ew sedem zanî çi bû ji ber gel meselen milet xwedê dihat meselen kêfa xwe dikir meselen wê ên ew taliya meselen wê bimeşin ew zibala xwe meselen wê bêjin cihê xwe dihiştin nedikirine kîsika de meselen ew ne erîkar meselen mewqeyê ku lê rûniştin yanî lewitandin. Yanî yufeddil meselen yê ku tê meselen derekî mewqeekî tê me ziyaret dike piştî xilas dikir lazim e ew jî meselen wê tişta meselen fedelatê xwarinê kayê çine bikine kîsa de û bi xwe re bibin meselen cihekî meselen yan kom kin denê derekê meselen beledî pê re bên. Em beledî berê niha wek meselen par wana em dihatin weke vî mewqeê siyahê em dihatin înî min du car sê car min meselen tektora me ez barê malê me dihatine vê derê me cih danîbû mewqe danîbû paqijî meselen diraştê dibirin. Yanî yufeddil wilo bê. Li devera we ev heft gundana yê ku bêtir gel derdikeve seyrana, heta anha em bêjin zirar giyayî dara zirarek ji aliyê paqijiyê gelek gel gemara xwe li dû xwe dihêlin. Yan em bêjin xwarin bê yan kîsê wan bi li dû xwe dihêlin zirarekê pir dide wê xwezaya hanê. Heta ana li van deverê we tiştê wilo derketî yan a? Li vir bi xwe derket, li Bakirwanê bi xwe derket, yanî got em nahêlin milet were ji ber wek de gotî niha meselen zibalê ew fedelatê xwarinê kîsika meselen dihêlin yanî bûna pirsgirêj gundiya got em nahêlin milet were. Em jî hatin me tedexul kir wek beledî û şanedarî me hatin me got em ê erîkar bin bora meselen em ê kin ku emalê me jî werin erîkar bin bora yanî hate qebûlkirin fikra. Rêzdar Mehmûd em werin li gel we, hûn jî dara datînin bi taybet û him jî hûn dara diparêzin. Dema gel derdikeve, gelo zirarê digîne dara ya na û heta ana we dîtî zirar giyayê kîja deverê û deverê û bi taybet ew darê hûn datînin? Hûn bi xêr hatin vê devera Hanêkê. Ev mentiqak siyahî taban em hatinê, belda Kêşkêyî, gundewarê dora wê nakê, em dara didin wan nakê. Em war alîkar in li her derê. Li ku dekê bine mesela mesela bin aliyê Çilaxa wala aliyê Tirbesiyê aliyê kur bi em war alîkar in dara. Darê me ê gom didin jî gom datînin darê hîracî ne. Kewin mentiqe de ev tê xwestin jê. Berê em dara jî bidin muxtesînê me hin muhendis in tên li erdê dinarin li tebîayê dinarin bê çi dar bi hacetî wê em wa dara didin wana kê. Û mesela enu te'da enu ku tê li ser dara te'da hey gelekî jî. Bilxasa mentiqa siyahê a aliyê koçerata wanakê xelk gelek derdikevin vê mentiqê. Wexta derdikevin jî ev dar hene, xwe didin ber siyahê wanakê. Çi dikin tên mesela hinek hin dara jê dikin, dişewitînin, hinek zibala xwe dihêlin. Em jî wek Desta Ekolojî em vî kar radibin me di bernamecê xwe dît me dî wilo gelek nû belax ma belax tên nû va tişkî wilo heye rabû me jî me me qerar da me got em ê di hefteya bê de kewn û xelk derdikevin vê dirê em ê wek şe Desta Ekolojî em ê mesela gira dabîn gira çin wek mesela hawiyat bin kîs bin tiştê em karibin em ê bên li belediyata wezîn hemû belediyat ê girêdayî wan nake em bê nûşte Rojekê mesela bixwestin ji emalê va belediyê wê roja xwe xil derdikevin serê bêtir înê derdikevin. Em ê bidin wana ke bereq ew emalana di nav wa de bigerin û ştekî ji bo kîsek û ştekên kemarê de û bi hevdu re bar kin. Di vê mijarê de we'î çiqasî giring e? We'î gelkî ji milet re divê. Kengî wexta ku bên yek ji gundiya li devê rê bi meselen hûn hatine kîsê xwe yê zibalê bide wa wa şiyar bike ev yanî ev bajar bajarê wa ye. Yani çi bes tedêlek. Tî îro derdikev sibe êdî derkev êgî derkev diva miro lê miqate be. Diva bi nû yek li wê de kê wa irşad bike. Destpêka xwe ta tên xet. Riya reîsî kwê dirê be. Ez vê nû dibêjim ji wana kê. Heta ana hûn derketine yanî hûn derketine nava gel bi taybet ew gelê ku derdikeve seyrana we ji wan re gotiye li daran miqate bin bi taybet dar gelekî giring in. Em em derketin. Em çûn nav milet. Em geriyan. Me weke tîma xwe jî a me ya a destê em derketine. Em ev kîs racînî kîs em din wana kê em bên hûn rabûn gemara xwe têxîne li vir miqate bin em wa hişyar dikin tewîyê din wana kê em bên em bi hêvî ne hûn li vê dekê miqate bin. Çi mentiqê hen mesela bi hacetî dara bi xelk lê de dikin seyrana jî em dara li wir datînin. Ev va ev ê we ne. Yanî misedifîn em çûne mizgeftê jî me dîtine xelk dara jê dikin. Temam çima dara jê dikin. Yani em wa hişyar dikin û tîma me heye em derdikevin em em tim berdewam in vî tiştî. Yani hay me ji vî tiştî heye em tabiîn vî mewduîn bê gê kija astê jî me re. Rêzdar Hesen ez werim li gel te bi taybet gundê we yanî ev gundê em lê jî û him jî gundewarê Kêşikê bi taybet û gundewarê Çil Axa gelek deverên xweş lê hene bi taybet gel kengî tê yanî tenê dema buharî tê yan em bêjin demên din jî tê. Na ne şert e ne biharî meselen dem yanî di havîna de jî tê ne biharî jî tê. Derdikevin meselen hinkayiya ava tên meselen wextê taban ne sibeha tên ji esra pê de tên. Yanî wextê di germeyê de bê di havîna de piştî nîro tên. Yanî ji esra pê de tên derdikevin. Wek kaniya reş meselen heye derdikevin li gundikê Teyîba. Têne vê derî meselen çine Batirzanê heye derdikevin. Heta ana li pêşiya we wedîtiyê ku hin ji gel dar jê kirine. Xwedê no. Dar jê kirine min nedîtiya. Ê gemar we dîtî gava gemar. Ama gemar dimînê. Ama dar na. Em bêjin ti qanûnek we heye ti zagonek girêdayî we heye derbarî ew kesên ku gemarê davêjin ku li jîngehê ne miqatin û bi taybet ji aliyê şaredariyê jî. Haya bes Xwedê em zanî çawa em wek mila em ji bo milet ji meaz nebê em meselen pêk neyên em muxalefat hene meselen yek bînê kîsekî bavêjê zibalê welew kîja rê bê muxalefayê wê heye çê nabê ji ber mewaqeyê zibalê hene çê nabê dibavêjê ji ber traktorê me derdikevin di înê du car sê cara gundê me derdikevin ez meselen diçin dirajnê de heta em bi xwe me malê xwe nebihandina derdikevin ser riya de meselen kîsek bê zibalê kûdrê hebê dirajnê de meselen ji bo xatirê Yanî paqijî. Yanî em em malê xwe dine bihên mesela kîja rê de çûn wek kî ku dirê dît rajnê ji xeyrî mewaqeyê siyahî jî mesela. Ev diyardiya hanê, ev zahîra hanê hûn çi qasî dibînin yanî selbiyê li gorî nerîna we û heta çi astê te'dê li karê şaredariyê dike û him jî li karê jîngehê dike? Xwedê mamoste zanê bi xwe ji gelekî qence bes ez karim bêjim te cihê me de gundê me yê çelaxe de yanî ew ê bilaxas belda kêşikê yanî paqijî baş e ne weka mesela çelaxe wa ye miletê me bêhtir we'îtir e yanî hej vî tiştê ya hene yanî ke paqijî li gorî gund gorî mewaqê ku têne de yanî baş e miletê me. Û miletê him ji deverên din tê ewana çawa ne? Ji deverê din wê jî ez niza ez bêjim te Ji wa jî hene mesela baş jî hene û ne baş jî hene. Ama yê bi gotî mala xwe de paqij bê, wê dera herî dij wê paqij bê. Û bi xwe paqijbûn gelekî giring e, bi taybet di mijarên wiha de dema mirovek derkeve rihlakê, derkeve seyranekê. Gelekî giring e ku tiştekî baş û paqij li dû xwe bihêle û him jî raje wê gemara hanê tiştekî li dû xwe nehêle yanî bera esera wî ya paqij be. Yanî dora xwe tişkî baş bihêle. Rêzar Mehmûd em werin li gel te him jî me behsa qanûnê kir, me behsa zagonê kir. Hûn wek aliyê parastina dara çi li gel we heye yanî çi qanûn li gel we heye dema hûn bibînin kesek ya yek ji gel darekê jê pêşiya we. Qanûn cem me heye, nîzam daxilî cem me heye, tê nefizandin. Em wek tîma wek ku min got ewilî tîma me heye em dertên ku em bibînin milet ku weşiyê dike em ê wan şiyar bikin em ê bên eva yekê şaşî te çima jê kirî me dî car dî dubare kir em ê wana ke rajînin ji wê dike em nahên carkî dibê wê dike em bên ji kerema wer vê dike rûnenîn ji bo te'del wî cî neyê ema ciyê wek mesela tu bê hedîqe Tiştê wilo em bibînin, mesela mesûlê hedîqê bi ya êgo mistesmir bi ya tiştê wilo li cem me muxalefat û darîbe heye. Muxalefet çilo tê? Dara hişk û dara şîn çi nav tijê ke? Illa muwafeqa biî hebe. Muwafeqa biî tine be, mesela em bibînin eye hedaiq ew kêdek tişkî mistes malek bijî yanî malek gel bijî ji nav dara jê ke. Illa muwafeqa biî, muwafeqa biî em ê herin. Em ê lê nebê bira ev dare mesela te'da wê li vî cî heye em ê rajîn. Ema te'dayê tine muxalefê wê hene û muxalefê wê jî darê bê malî ne. Çilo hûn nas dikin te'da wê heye? Te'dayê nake mesela em ê herin wê mustesmir hedîqa girtiye. Di wê mustesmir dixwaze mesela hedîqa xwe fireh bike. Bikun ew ketî riya sînacî de mesela wê bi sibîn mesela ketî riya sînacî de em ê mesela tesîra wê heye li mustesmir em ê rakin. Teb'an wê ê muxtes pê bê rakin. Ne em ê rakin. Heya desta ekolojî. Rast kir. Û wekî di darê hişk jî ma muhendisê me mer hene di destê de. Ew tên dan dar hişk wê jî yeke xelas wê jî yeke yani dar hişk ne lazim e. Dilenû tu pêşerojê di wexta ku birizi ji qurmeyê de bike bi ser hin ka de tedayê jî heye. Em vê nake muxtesînê me derdikevîn. Berî çend kêliya te behs kir te got em darê Hîracî tenê datînin gelo çima? Darê Hîracî em didin mentiqa tê mesela wek mentiqa dibê çi wek mentiqa cebelî tê cebelî çilo tê mesela û ava zêde jêr ne lazim e em ê Hîracî didin ema hedaeq wana ke ceme gelek esnaf û enwa hene em didin gul hene muteseliqat hene her tişt em tên tedî min di destpêkê jî ji te re got muxtesîn muhendisê me hene tên li erdê dinerin Ev erdayê bi hacetî darê gulayî, darê di ê serûyê, efas, ne çi lazimî ke ji vî tiştî re em diqedimî ji wan. Ne mesela darê hîracî tenê zide. Mesela mentiqa dikar bibe belda keşkê wan nake darê hîracî lê dişixulin. Tebîa wê nake xweş e, ava ê heyî kaniyê wê pir in, dar dişixule. Ava wê nake mexzûnê xwe zêde standî. Ema mesela cîkê em deynin û lê nem qate ew dar jî dişewite û tesîra Bes ya herî giring û ya muhim li cem me wek destê em bi hêvîn ku milet bi me re alîkar be. Milet gava ne alîkar be tera wê tesîra gelkî selbî bijî li me. Li me jî li wa jî. Kîja dar bêtir nexweşî nêzîkî wê dibe? Darê mismir nêzîkî nexweşî dibe. Ema darê hîlacî nexweşiya kêm e. Darê mismir nexweşî, fitriyat û tiştê lo gelekî wê hene. Ema ê hîracî nexweşiyê kêm in. Ji ber lo em zêde em bala xwe davêjin ser ê hîracî. Ê hîracî jî bi taybet li deverê ku kanî lê hebe. Deverê ne mesela kanî lê hebe. Darê hîracî ava zêde jê ne lazim. Te fêm kir? Ema ava zêde jê ne lazim e û ez zan pê mesela wek vê mentiqê av lê heye mexzûnê zêde yî. Yanî mesela ku di pêşerojê de nehat avdan jî mexzûnê kamil heye. Erdayê retib e, ceyê retib e, ji ber xwe darok mesela tibê şîn dibe. Ew darê Hîracî çi ne ew ê hûn datînin bêtir? Da, darê me yê Hîracî ser û yê, se, ser û sinober e, efas heremî, ser û firêş e, enwaê ev in cem me hene em didin. Ew nake gelkî balkêş em datînin. Û bala min lê kêfa gel gelekî ji darê Hîracî re tê ji ber herdem keskayî ye. Keskayiya wê heye. Tu rast dibêjî. Milet jî gelkî me re tên wexta tê de'w jî dike te dî em ê me wê berî ana jî hatî ser ziman me gotiye milet li kur bi li kîja deverê bi bê cem me telebê biqedimî ji me re em ê dara bidin wan. Bes em hêvî dikin ku dara ji hedîqa jê nekin. Werin cem me deriyê me ê destê vekirî ji her kesî re. Çi darî bixwazin em ê wa bin meştelê me bar alîkar bin mê deynin ku ê de bixwazin bes eno lêm qate bin. Çend meştelê we hene û bêtir li kîja bajaran e û dema yek ji gel hat cem we hûn ê çend dara bidin wan? Meştelê me di do ne. Yek li Hesekê û yek li Qamişloyê. Ême em weke nû ê Qamişlo ya me ya Şeyda Barî ne girêdayî me ye. Gel wexta tê cem me ew wek telebê diqedimîne. Em bi hacetî daran ji bo filan mentîqê em ê derkem lê min bê ev mentîqe çend dar jê lazim deh 20 30 40 çend hebin em ê gor wê istitaa wî wî perçeyê erd em ê bidin. Ema emlak xasa em nadin. Ema emlak amê be ez zan pê şebê jê îstîfade bike. Em didin em dirin lê dinarin 10 dar 20 dar gulê ne hîracî ne teselîqat bin çi bin em didin wan. Rêzdar Hesen dema dar ji wer lazim dibin, ji wer pêwîst dibin, hûn berê xwe didin desteya ekolojî yan na? Tamam a em taban em ji wek şanedarên kitaba xwe didina ji wa re û me re alîkar in gelekî. Ey abiya me re alîkar e gelekî. Yanî tensîqa we heta çi astê xurt e? Beriya me em çend roja beriya yanî 4-5 roja me ji me re dar anîn 350 dar ji dane me. Sor bûn, sinober bûn, navî çiyavê şemsî bûn, mutselîqat bûn, gul bûn. Ew jî hatine vê derê me tev de me çandin arî bûn. Dema hûn diçînin jî hûn tenê endamê şaredariyê hûn diçînin yan gel jî ber alîkar e yan em bêjin desteya ekolojî jî ber tê? Desteya ekolojî jî ber tê ew jî hatin û bêtirî me malê belediyê ne. Ama milet jî meselen heye bes ne bi wê ema hene. Ev deveraya bi taybet gundewar ne tenê gundê ku em lê ne ana, çiqasî bi hacetê darayî? Bi hacetê dara taban noxtê ku av hebe berê niha tê cefa ma cefa biçe ma niha mesela weke va mesela wextê hal û baran hebe av hebe bi haceta gelekî. Yanî dar ji me lazim dibin em deynin. Em wextê ku Cefav çê dibe, dibe mişkile pêsgirêk yanî. Ew taqet mesela ne ya belediyê heye û ne ya mesela gel milet gunda jî heye mesela kerma dareka av de. Yanî li vir mişkile ye. Nexwe mesela gundê mesela ev dirê bi av ji bi hacet in yanî. Ava vî gundî heta çend mitra derdikeve? Yanî em bêjin gundên hin heta 100 mitrî ava wana derdikeve û gundên jî hin kanî nêzîkî wan e 4 mitro, 3 mitro, 5 mitro ava wê derdikeve. Wê bîra hanî karê zadê xwe jî av bide û him jî dar jî li dorê hebin kare av bide. Erê şolê şolê gunda mesela mala bê karê wek te gotî mesela av didê. Mesela me kemiya dara wê hindik bê karê av didê. Bîr vê dirê mesela mutewesitê wê nake şolê yani karê bêjê heye ji 15 û banî da. Derna jî mesela gund jî 15 derdikeve, di gorna jî 25 e, derna jî siha. Yani keter 35 derdikeve av cema. Yani av heye baş. Li vê de we kengî dar danîn îsal Rêzdar Mehmûd? Par mir sedfî me cert kir 11,000 dar me çand. Li vê de? Bi şekil am herêma Cizîrê giştî. Ya vê dirê vê de belda kêşkê tenê me 350 dar dan wa. Vê salê cem me exirî. Çima axirî piçkî meşakil hebûn, em piçkî astengî mer çêbû heya me xwe giyand meşarî'ê xwe. Meşarî'ê me ev du meh me dest pê kir teqrîben dikar bêj du meh me dest pê kir ji ber ana wê bisekinê gelkî germayî dibe liş. Em ê bisekin. Di va di va du meha du meh û nîva de me bêtirî 4000 4500 dar me daniye. Me Kîja dever û dever bêtir? Dever bêtir me me li Amûdê dayî. Me li muessesatê xwe îdarî îdara zatiyê dayî, me li komînata dayî, me li milet weziandî, me li hedaiqa danî. Em û cimîya bi hev re derketine. Yanî gelek meşarî hene. Û di vê hefteyê cî hîn di meşrû'ê me mane me wan jî xelas kir. Em dixwazin berî dehê mehê, piştî dehê mehê me meşarî'a bisekinîn. Çima? Û cew gelekî germ dibe, tu nema karê dara deyne. Tesîra wê heye. Nane cih dar dar. Dar mero kengî deyne baş bi nerîna te? Dar mero kengî deyn payîzî û biharî de. Eya herî baş. Yani duy wextî de. Yani em bak mesela tibê em ji meha daha dest pê dikin, meha niha daha dest pê dikin heya meha çara. Heya Nîsanê. Yanî hûn karin bileheqin ser çandina dara, endamê we hene? Cem me wexta em de em datînin jî em wek desta kolejî em bi belediye jî alîkar dibin tên me re amilîn tên. Em bi hevdor meşarî'ê xwe dixebitînin û em te tenfîz jî dikin. Hin qeydi tenfîz de. Û bi hevdor alîkar yanî alîkariya gelkî yanî saeta belediyê xweş dibe gelkî me re alîkar dibe. Rêzdar Hesen dema hûn dara dixwazin gel ji wer dibêje yan hûn wek şaredarî hûn lêvegerekê çêdikin, hûn dirin gelek ciya, hûn dinerin bê dar pêwîst e yan ne pêwîst e, hûn çawa dikin di vê mijarê de? Em wek me şenederîm derdikevin taban tey hedaqê me ve girêdayî herim derdikevin meselen zirûfê cewiyê meselen ev cefaf cem me çêbû avdana dara zehmet bû ji me re em wek belda quweta me nebû meselen em karibin av bidin dar nema hişk bûn me talebe li ekolojî kir da nema û milet jî tewleyên me dike û hê jî niha piştî me 350 dar ayîna ha heta niha jî mir diştexilin bê dar ji ber lazim e milet diştexilî heta niha jî ha niha bere bêhnikê diyek mir diştexilî got dar ji me lazim e. Bêtir darê çawa dixwazin? Bi bêhtirî xwe darê hîracî dixwazin. Darê hîracî. Ew jî dema dar digê wana û ava wan heye ya na, dema pêwîstiya wan bi avê hebe, şaredarî ji wan re avê tînî ya na? Ji xwe quweta şaredariyê nake bikar mesela avê bergem şolê sahrîcekî dua bikar bidin ava ew bi kestimrar em ji me nayê em nikarin. Ema dera gom dara dinewa lazime mehmî bê û av hebê. Û newle bê nadin. Hûn berî wê hûn dirin lê ne. Çin mewqa meyzênin, mesahetê meyzênin av mehmî ya ne mehmî ya karê kar bê me bidin kar bê me nadin. Gelek rêxistin hene yê ku jîngehê diparêzin û him jî aleqdar in bi karê jîngehî. Heta ana tensîqa we kê bi hev re heye bêtir û heta ana ew rêxistina na nêzîkî we bûnî ya na? Ev xwe vê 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 salê de dikar bêje vê ev wexta me dest pê kir me dardanîn du cimîya hatin me ra li kar bûn. Cimîyek jê muşterek bûn şixulê 22 cimîya bi hevdu re bûn aştî û yek jê cimîya warşîn bû. Me ra alîkar in û bila yanî her du cimî jî her sal me ra alîkar û dara diqedimînin û dibê meşerî'ê we hebin wê re alîkar bin. Dara esnafa gelkî diqedimînin, gelkî tiştê baş jî tînin. Kewn te dî cimîyatin hene. Ji me re cimîya aştî teqrîben zêdî 350 car 400 darî anî. Me li munasîfatê xwe danî ê bajarê Qamişlo, me li Hedaeqa danî, me li her derê danî û cimîya waşî jî nefs nefsa emeliyê me li teqrîben 400 dar 350 darî da me, me li hedîqeya Hedîqa Arî danî, me li Hedîqa Elaya danî, me li munasîfata danî, me li Seha Newroz danî û haliyên ji me re gotin jî wek soz dan me Di di meşrû'ê me mabûn ê desteyan me ana çêkin xwe mer kirin alîkar got çi tê em kar bin em ê bar alîkar bin û munezemat gelkî ev cemîyatê me û munezemat mer alîkar in û tişkî danayînin heya em muwafeqe nekin bilesas. Yanî çi dara bê danîn li kwê dirê bi ku muwafeqa bî tune bi ew meşrû'ê wa tê sekinandin ke milet bi ke hedîqak li hal bi ke çi bi. Çima ji bo nû bê min ner bê ev erdaya salih e ne salih e Wed'ê wê çi ye, çi dar jêr baş e, ne baş e. An hinin dar hene, mesela tu nikar deyne. Kun erd ne a wê darê ye, naşixule. Tê wê dar deyne hem tehde jî dibe û hem ne baş e jî. Yanî komîteyê wê şopandinê hene di vê mijarê de? Komîteyê me hene, muhendisê me hene, derdikevin li erdê dinarin, fehs dikin, li dinarin bê parastinayê heye, avayê baş e, digê çi astê bîra we yanî wê pê sekinan, nayê sekinan. Ji bo ku tekmîlê bidin belediyê, belediyê bar alîkar bin. Komîteyê me hene tim derdikevin û piştî ku em dara datînin jî, ku em darê xwe datînin ka cimî wele em meşerî'ê me bin, wexta ev teqrîben sê çar meh em disekinin, wexta em dara disekinin cew germ e, em derdikevin ser va dara. Em mutabea wê dikin. Bê ev dara ya necihî, ne necihî, çi wed'ê wê ye, ku em meha a payîzî de em ji war dara deynin, bê kêdekê jî lazim a şewitî em dara deynin. Şopandin di vê mijarê de ne tenê ji we tê xwestin, Ji kê jî tê xwestin bêtir? Şopandin zêde ya herî zêde ê me li cem me deste amilîn tune ne. Yed el amîle tune. Û ji kê tê xwestin ji beledî. Beledî wexta min ev dar danî tedî mir derdikeve û min tekmîlê didênê. Heqiya we yeke mutabee bike. Leno şixulê wê jî ana tê sekinandin. Wexta bê şixulê bê sekinandin diva bi werşatê xwe derxim nebê çi lazimî heye çi ev ev mentiqa ku dar me lê daniye mesela ava wê tune henefiyayê şikestî bi milet dar jiyê kir jiyê nekiriye. Heqî mutabaa herî giring ji belediyê bi. Behsa belediyê kir, behsa şaredariyê kir. Gelo hûn mutabaa dikin ya na? Em mutabaa weke şaredarî em yê hedîqa wan em dikin mesela. Ema yê milet xwedê no. Ema yê şane hedîqa bê em mutabaa dikin. Avdana wê meselen. Em dordora dara mesela em xweş dikin, geya em dikujînin em dermên dikin, piştre em ferhet dikin. Yanî em her ji hedîqeyê xwe hene. Hedîqe li vê deverê hene? A do li belda Kêşkêna û yeka Emel Şabî heye li Dêrnaxê jî ye. Sê hedîqe me ve girêdayî ne. Sînorê wey herî dawî heta kîja gundî? Sînorê belediya we, sînorê şaredariya we. Hûn girêdayî 40 axan, hûn girêdayî bajar in. Lê bi xwe belediya we ya Kêşikê sînorê wê heta kwî de yî? Sînorê wê ji ji aliyê cinûb ve heta bi xirbê ciwa ye. Meqla hene, meqaleyê evê beqayê me beqayê. Ew ji tabiê me ne. Û ji aliyê xerb ve heta dibêjine gundê Xirabê Reş. Û ji aliyê şimal ve Xirbitbellik û Batirzan in. Û ji aliyê şerq ve Gerdemîk e. Te behsa heft gunda kir, ji şeş gunda heta heft gunda evana gel dirin seyrana wê deverê. Lê ewana nêzîkî hev in ya na û min dixwest tu navê wan jî bêj. Na her kê li derekê na meselen Dêrnaxê û Hedîqa ve Emelşabê meselen xweş e ew av lê heye meselen dar ew nakê çinê wê derê meselen li Batirzana, Gundikê Teyîba, Dirûkemka, Bakirwana, Lodikaya yanî ev gundê hana, Qastapana ev gundina. Belê. Pirsgirêkê bêtir bi wer derbas dibin, zehmetiyê we çin rêzdar? Xwedê zehmetiyê me zanê ji aliyê ka ino mutabaa em dara wanakê bikin mesela ji bo hişk nebê em ke beldeq weta me nîna. Ev pêwîstiyê me bi sarîcê avê hene meselen. Niha li cem me heye sarîceka cer re traktorê yanî zehmete ji me re em ema mesela seyare be ji me xweştir bû. Mesela me darê xwe pê av dabane me karîbû em alîkar bin milet re jî. Yanî pêwîstê sarîcan e û pêwîstê dermênin jî. Ji derman zana tabiê ê heya bîya ne nû bê ne tabiê me ye. Derman jî mesela na weke vana mesela nexweşî eva men ma men wa dara dê yanî ew derman ji me re jî lazim e. Em zanin wa tabiê heya iqtisad e. Rêzdar Mehmûd ji xwe Rêzdar Hesen got derman û av avaya girêdayî we ya na? Ew di vê heqetê ne girêdayî me ye, girêdayî belediyeyê ye. Û em wek deste em derdikevin şopandina xwe, gor şopandina em dikin jî em derketin gelek belda. Yanî em çûn Dêrikê, em çûn Çilaxa, em çûn Rimêla, em çûn her derê. Em dibînin li wê de kê wek pirsgirêkekê gelekî heye li belediya. Belediya me ya bajarê Qamişlo dest nadiva belediyê de. Yanî ez bala yanî me em dara dibin edewatê wanakê tune ne. Edewatê zîraî. Edewatê zîraî. Tiştên bîdaî hene tune ne cem wanakê. Ez em bal dikişînin yanî ser nû Qamişlo bêtir miqate ne. Dest bidin va bajara jî. Ji bo wir jî xweş bibe. Ev ne nû mesen cîkî rexneyî ama cîkî nû çi em dixwazin belediya me ya ya Cizîrê li wa jî miqate be. Dest bidin va belediyê dijî. Ewa nake daw dikin daw nakin ez zêde nizanim bes ê me em wek desta ekolojî em tên em dixwazin ino her der xweş be her der şînkayî bi keskayî hebe. Ê wexta em tên em dibînin ino pirsgirêk cem va heye ê em jî pê dêşin û tiştine hene jî mesela em nikarin biqedimîn yanî derman wa em nikarin biqedimîn em wek deste em dara diqedimîn em dara diqedimîn beledî me re alîkar dibe yanî ev gelkê ez dibînim nizanim. Belê. Rêzdar ji xwe behsa wê kir. Lê dixwazim vê pirsê ji te jî bikim, hûn dirin li gel belediya. Belediya bajar bi xwe a 40 Axa û him jî hûn dirin li gel rêveberiya şaredariya ya Cezîrê. Hûn dirin li gel wan a. Hûn tiştekî pêşkêş dikin, hûn ji wan re dibêjin ev pêwistiyê me ne, ev lazimiyê me ne, çima hûn naynin? Em diçin em telb dikin bes ew li ke bajarê Çelexa yanî ke beledî ke şanedarî ew nayê jî meselen taqatayê nîne li wê de jî meselen zehmetî dikişên ke edewatê zêrayî li wir jî kêm e. Meselen ez karim bêjim me te li Abrê ew deverek heye û cihê Hîracê heye li wê derê ew mewqeekî wilo mehmî ya yanî ew jî meselen zehmetiya dikişên û ke beledî meselen Ew maliya wilo nîne kefî meselen ku karibê meselen edewatê zîraî bikirê û pêş meselen pêş bixê ew jî nîne. Yanî bi hacete belediya Amrê. Ew jî meselen wek me ke belda kêşkê. Li gorî nerîna te hela wê ya çî wê çawa çareser bibe? Hela wê neyş lazim e şopandin hebe wek hevalê Mehmûd gotî lazim e meselen alîkar bin me re ke belda meselen hek bi edewata bidine me yan maliyê bidine me ji aliyê bî ave meselen em pêş bêxin. Rêzdar Mehmûd çi ji we tê xwestin? Ême wek desta ekolojî. Çi me tê xwestin, ê me çi me tê xwestin em dara bidin va va bajarê xwe gişe. Got şinkayî zêde bikin. Ema wek beledî heqî wexta em kitêba xwe tîninên heqî cahiziya wî çitî hebe. Ê wexta em tên em dibînin ew jî piçkî ino edewatê bîdayî cem wan nakêne. Ema mesela wek mesela mîsalkî besît bêj hefare lazim e û gelkî muhim e jî war. Hefare gelo çima lazim e? Ji bo rast piçkî ino serî îstimal ev çû. Ya di yanî an em di cewê biharê de ne, em di cewê biharê de ne. Heqî li vê de kê beledî mesela bernamecê xwe derxista, mesela kîs anîbana, hawî anîbana. Ev wek mesela heft gundê gotin, heft gundê li vê de kê ku miletê vê de kê rûdinê keskayî heye, çem hene. Hawiya bînin, kîsa bînin, wezên beledî. Yanî ev alîkarî lazim e. Divab em giş bibin yek. Em giş bi hevdûr destek bin ji bo vî bajarî. Yanî ev bajarayê ne ê belediyeyê û ne ê desteyê, ê vî miletî. Û milet jî em wexta em tê kar dikin, em kar dikin. Em vê êşê zanin. Divab em vê êşê bi xwe bi xwe em ava bikin. Yanî ev mişkile cem me heye. Hew zî divê tune. Û saeta wa xwe ji beledî texsîr jî nake. Bes wexta dest bide va belediyê xwe yî di wê hîn çêtir be. Wê bajar bêtir pêş keve, wê xweşayî bêtir çê bibe. Rêzdar got, Hawî û kîs hûn bela dikin ya na? Hûn tînin devera, em bêjin gava yek derdikeve seyranê hûn kîsa didin wan, hûn hawiya li kur û kurda tînin. Bi xwedê wek hawî û kîs me bela nekirina. Behtirî xwe di rojê mesela etla de îna de tê. Îna dewam cemek mesela nîna. Mesela em karin demê pêş de yanî bêjin niha yanî nûra elem derdikeve rehla. Bi îtîbar berê niha mesela cew baran bû yanî em karin vî tiştî pêk bînin. Ew hawiya jî bênin û kîsa jî bozin. Awaya tenê girêdayî wê ne girêdayî ekolojiyayî. Erê girêdayî me bi îtîbar menatiqê me ne gundê me ne girêdayî me ne. Meselen heft gund in ne gelek in. Wek hawê musaada merker bana nizanim ke belediya merkez yan meselen ew heya ekolojî ev hawê ji me nayên bes em tarî wextê bêya tarî em karin bikirin em yê plastîk bênin. We'î ya gel. Destpêkê jî min ji rêzdar Mehmûd Şîbo jî me behs kir, we'î çiqasî giring e. Lê ez nerîna te jî dixwazim, tu bi xwe tu ji gundewarê 40 Axayî, tu ji vê devera hanê yê. We'î çiqasî giring e, taybet di van demê hanê de. Xwedê we'î heta dibêjê lazim e û ez jî hêvî me ji miletê me yanî goçûna deverekê derketina rehlekê ez çi kesê derket Ji min bigire û ji ke beledî ke ez hevserokê belediyê ji min bigire û pê de here. Yanî çi kesê derkeve rehlê herê cihekî lazim e hiş paqijiyê hebe. Ez meselen fedelatê xwarinê ez ixme kîsekî de. Yanî yek diçê meselen ille kîs pê re hene bi xwarinê me kîsa de dibin. Karin wî kîs îstîmal bikin fedelatê xwe bigine tê de û xwe bibin ser bine cihekî wilo meselen cihê zibalê wan akê. Yan hawîyek bê yan cihê zibalekî bê. Ez bi hêvî me ji milet hemû jî. Rêzdar Mehmûd, Wehya bî î wê çawa pêş keve? Wehya bî wê pêş keve wexta ku ez derkem seyranî, ez ê cem xwe hişyar bikim, ew jî ê di hişyar bike, ev wehî bî wê çê bibe. Û em wek desta ekolojî me wexta em derketin me ev mewdû nerxand û ser paqijiyê wan nake, me nerxand cem rêveberiyê me, me wilo nîqaş kir me got em got em karibin istilaha me çê be, em ê hawiya jî bînin û em ê kîsa bînin Em ê gom karibin, em ê wezî ser belediyatê gom bigênê. Ji bo ku ewa nake derkeve yani roja înê tenê belkî ev meh bi derkeve xelk seyranê ya dernekevin cew gelkî germnayî çêdibe û îna tenê derdikeve. Em ê kîsa bîn belediya wezîn hawî bin çi bên tiştên karibin em karibin biqedimînin. Em ê biqedimîn ji wa belediyar ku em malê wa jî bar alîkar bin bên vaciyê seyranê û bidin milet û milet jî hişyar bikin ji bo vî mewdû'ê. Pirsek din, çend mehmiyatê we hene li deverê? Mehmiyatê girêdayî me ne pênc heb in. Yek li Hesekê Çiyayê Ebdilezîz e, li Qamişlo Navkur, mentiqatê me yê vê dê koça Meşûqê, Abirê û Mizgeftê heyî. Li wê dekê dar hene. Em dirin wê dekê, yanî berdewam dirin wê dekê, mutabe'e dikin. Çi lazimiyê wir hene, ser asta paqijkirinê, ser asta dara be, kêmaniyê dara hebe em dara datînin, paqijî be em paqijiyê dikin. Em endamê xwe em dirin wê dekê. Wekî din me pirsek kirbaya munesîfat yan rê yan riyê bajarê Qamişlo bi, Dêrkê bi, Amûdê bi. Bêtir tenê hûn ji xwe re munesîfata dikin armanc yan em bêjin kêleka riyan e yan çi? Ez dixwazim vê jî nas. Em em tu munesîfatê tenê nakin ji xwe re no armanca me jî heyî. Ema ew beledî te dî xuda meşarî'ê em dirin jêr bin çitik cem we heyî gom were alîkar bin gom munesîfat em datîn. Ema em meşarî'ê me xas hen. Meşarî'ê xas çilo tên em derdikevin cewlatê xwe bi muxtesînê xwe em dirin mentiqa digerin. Menatiqa Amûdê bi mekteba bî ya heyî li wê dekê Amûdê li hemû bajara ne li her derê li wê dekê meselen sahe heyî li pêşiya mala me ez dixwazim wê dekê meselen emlak amê jêr dibêjin em li wê dekê dara deynin bê cem kitêbê biqedimîne em ê jî hazir bin li cî binerin emlak amê parastina wê heye milet wê lê miqate be em dara li wir datînin em bi malê xwe dirin bi beledî alîkariya beledî û miletê derdorê Ana meşrû'ê me yê herdoyê bên inşallah gotêt hazir bibin jî ew nefsa vî meşrû'ê ana min ji te re şerhandiye. Di du meşrû'in yek li xerbî Hilêliyê inşallah û di pêşerojê hûn ê nas bikin bê çawa ye. Di pêşerojê de meşrû'ê we tenê li xerbî û Hilêliyê bajarê Qamişloyê çima ne bajarê din jî? Me bajarê Qamişlo ji ber li enû me ana got dibe ma germayî me nema karin em ana dixwazin xwe ji vî meşrû'ê xelas bikin Meşrû li Cemel Amûdê jî hene xort in hene mutetewîîn in. Kitêba wan ji me re hatin û hatin me rûniştin û wê bar alîkar bin jî xort in merûf in. Kêfa wan ji Şînkayîr tê gotin em dixwazin bajar xweş bikin û wê bar alîkar bin li her derê ema ême çawa ji te re bêjim ême me mekteba bîa li Qamişlo tenê yanî em nalehqin her her derê bigerin. Li wê dekê dengê me digê xelkê bera herin mekteba bîa ya belediyê. Bê em dixwaz vî meşrû ji me re bîn. Mekteba bîa ku bere belediyê re got beledî war ne tewasil nekir mubaşer me re biştexilin û em ê herin bi war re û em ê war alîkar bin. Rêzdar hûn weke şaredarî em bêjin ofîsa wey jîngehî ya ekolojiyê heye ya bîa heye yan hûn bi xwe weke hevserokê şaredariyê hûn daxwaza dara dikin? Kî bêtir daxwaza dara dike? Mekteba me bîa li belde nîna. Bi sima li Bajarê me yê Belda Çelaxa heye ya merkezî. Efwen nahiya merkezî ya Çelaxa belediyê heye. Li Belda da tune lê li bajar heye. Bes li nahiya Çelaxa heye. Yanî wextê ku meselen biriya wê jî den me em telb dikin. Îsal me telb kir wa jî nedane wa jî û ji ber jî neanîn. Rabûyî de me biriya xwe me telb kir em çûna mekteba ya heya biya dane me. Mektêb hilda ji wa re ji belediyê me got bi hacetê daran e. Teban darê hîracî. Kitêba me qebûl kirin û dane me. Di nava wê kitêba hanê de hûn çi datînin? Hûn çi daxwaz dikin destpêka wê? Û çend roja heta ji wer dar tê? Natawil yanî solê ez karim bêjim heta sê roja derketine keşfê taban got mê mê dîrase kin ka mehmîne ne mehmîne cihê hatin dîrase kirin dîtin û em hacetî darane mubaşereten muwafeqa dane me û piştî bi sê çar roja Bo sara xwe bişî me sara şiyand me bar kir me anî. Me telba darê mismir me zeytûn tenê telb kirin go nînin go me wezaandin beriya niha me wezaandin hûn axîrîne teleba we axîriya. Em darê tir me yê hîra jî telb kir. Em vegerin darê mismir. Dema rêzdar bersivê dide ez jî dixwazim ez pirsê ji te bikim. Darê mismir bêtir hûn çi didin? Darê mismir em em wek meştela me ya girêdayî destê Cem me întac mehelî. Întac mehelî ji çi tê? Em çê dikin. Yanî em nakirin, îstîrad nakin. Wexta em çê dikin darê me jî yanî heya emra du sal em didin. Darê me yê mismir cem me hene tirî heyî, hejîr heye, hinar heye, bellût heye. Esnafin hen lo besît in ê got cem me wilo gelkî daric in. Çima em çê dikin li em? Wek mesela zeytûn wanak em çê dikin nimûa aynakê betî e ê em naleheq in û bi kun întaca cem me jî hindik e ê em zêde bal dikişîn ku wê dekê em didin mehmiyatê me ji ber çima parastin bêtir lê heye em datîn wê dekê gelkî yê mismir. Ema wek bajara û belda wanakê em nikarin leno em datînin mersa difî me li hedîqa danîye em adnî rojê dirin bi kun milet rakiriye û ez deh car dibêjim li her derê jî dibêjim milet dara ra nekin. Bira bên cem me. Komîteyê wey parastinê gelo erkê wan çi yî dema milet wê dara hanê radike? Yanî em bêjin komîteyê wey parastinê gerek hebe. Komîteyê me parastinê hene ne nû tune ne. Ê bes na li heq wê li kur bibîn kur nabîn. Wexta em dibînin ino ev şexsaya dar rakiriye em dirin wî hişyar dikin. Em dibînin wer em pê re rûdinên em yanî ne tehdê li milet dikin û ne dihên ku ew tehdê li şînkaya me bikin. Wer te dar rakir ji bo ku dirê lazim ji te re ber derî wer kerem bik em ê bidin te ne hewcî dara vir rakî ji ber ino teebî ni pê re. Em ji war dibîn wer kerem bikin cem me rûdinên em didin wan nakî. Sêr bê cara em derdikevin em dibînin mesela ev bajar ev mentiqe bi hacet em didin wan bêyî kitêba jî. Em dixwazin xelkê re alîkar bin. Rêzdar Hesen Faris em werin li gel te û gotina herî dawî û him jî ji bona li miqatebûna li jîngehê, li xwezayê û bi taybet ew gelê dema tê seyrana, dema tê rihla çi ji wan tê xwestin ji bona bêtir li jîngeha xwe miqate bin. Xwedê tişta tê ji wa xwestin û em jî bi hêvî ne ji wa ku çi kesê derkeve rihlê li miqatebê paqijiyê û ê derdora xwe şiyar bike yanî ehem şî paqijî. Dera mesela hatin û lewitandin nikarin careke dî milet werê. Em wextê paqij bê miletê wê tikrar dike û ew mewqe jî wa istiqbal jî kê. Em wextê werin mesela zibalê bavêjin û nema kan li wê dê rûn jî dera ku herne mewqe jî nema istiqbal dike. Îja em hêvî ne ji miletê xwe hemû kî alîkar bin me re û em jî tev de em bibine destek em heş paqijiya xwe hebin. We spasiya we dikim saeta we xweş. Gelek spas ji bona te jî Rêzdar Hesen Faris. Rêzdar Mehmûd em werin li gel te jî û gotina te yî herî dawî ji bona gel û him jî ji bona parastina daran. Ez jî spasiya we dikim ku me kir mêvanê xwe. Gotina dawî zê bêjim inu bi milet ana wextê nexweşiyê derdikeve bera qe darê xwe kils bikin. Yanî hemû darê xwe kils bikin. Li nexweşiyê heşerî fitrî wa derdikevin û di dawî jî ez bi hêvî me milet dara jê neke li jîngehê miqate be paqijî heme şî û dara ev beden jê neke ku dar ji wa laz bera qe bên cem me deriyê me yê destê ji her kesî re vekiriye ne miletê min kî bixwaz saziyê me bin kî bin Em ê dara ji war biqedimînin û înşallah em ê hemû war alîkar bin û saeta we jî xweş. Gelek spas ji bona te Rêzdar Mehmûd Şîbo, endamê Ofîsa Parastin û Çandina Dara ya Ekolociya û him jî Rêzdar Hesen Faris Hevserokê Şaredariya Kêşkê ya girêdayî devera Çilaxa. Em careke din spasiya we dikin û em spasiya hemû temaşevan û guhdara dikin. Hûn jî bimînin di nava xêr û xweşiyê de.